راگهاندنا وزیرê derveyê Emerîka Mike Pompeo derbarî tirsa Washington ji kuştina Kurdan di pîrosa leşkerî ya Egerhatî li ser Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye ve tore kir û berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiye divê derbarê de got ku zanyariyên Pompeo kêm in. Pênşemba borî di hevdîtinekê de li gel malpera Newsmax ya nûçeyan ya Amerîkayê Pompeo gotibû ku giringî ji bo gerîntiya wê yekê ye ku Türk Kurdan nekujin û kêmîniyên olî li Sûriyê bên parastin ku ew yek hîn ji erkê Amerîka ye. Derbarî wê ragihandina Pompeo, Hemê Aksoy berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Tirkiye dohîniye got ku yeksaniya çekdarên YPG li gel Kurdan bi giştî wateya kêmasiyekê de ye dê zanyariyên Pompeo de. Aksoy di berdewamiya gotina xwe de got ku Tirkiye bi wê rêxistina terorî razî nabe wekû hevbeşek di ji navbirina Daişê de û tekez kir ku welatê wî wê yekê şermezar dike û tekez kir ku wê Tirkiye berdewam be di dabînkirina parastinekê de ji bo Kurdan li Sûriyê. Aksoy tekez kir ku ew bi her awayekî razî nabin li ser têkbirina wêneya şerê terorê bi pesendana wî bi şerekî dijî hemû miletê Sûriyê ji wan jî miletê Kurd.